Ji xwe me niha jî qal kir ku vexwendname ji Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed hatiye ku biçe Stenbolê di 6 û 7 meyê de beşdarî konferansek navneteweyî ya dem Partiyê bibe. Di derheqê vê mijarê de berdevkê desthilata Tirk Omer Çelîk him derheqê Qesedê û him jî derheqê Îlham Ehmed yan jî çûyîna wê ya ji bo Tirkiyê daxuyaniyên neyînî dan. Omer Çelîk çûyîna Îlham Ehmed a ji bo Tirkiyê yan jî ji bo wê got ku tevgera wê an jî tevgera Îlham Ehmed li dijî yekparebûna Sûriyê ye û dikare ji cihê xwe jî helwesta xwe diyar bike. Berdevkê desthilata Tirk Omer Çelîk Qesedê û rêveberiya xwe ser tawanbar kirin û qaşo pêkanîna peymana dehê Adarê parast û got ku di pêvajoya yekemîn de balafirgeh, deriyên gumrikê, herêmên petrolê bikevin destê rêveberiya navendî wê gelek tişt biguherin, wê lîstok di warê stratejîk û erênî de werin guhertin. Têkildarî daxwaza dem Partiyê ya ji bo ku Îlham Ehmed tevlî konferansa li Stenbolê bibe jî rayedarê Tirk tawanbariyê xwe domand û got, Kesa hûn behsa wê dikin behsa pêdiviya rakirina çekan dike. Sîfeta wê bi xwe jî nêzîkbûneke li derveyî yekparebûna axa Sûriyê ye. Dibêjin bila were Tirkiyê. Ev kes dikarin ji cihê xwe jî sekna xwe ya li dijî terorê deynin holê.